Leşkeriya erkê xweparastinê, piştî ku ev zagona ji aliyê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ve kete bin gava pêkanînê li her du kantonan, Cezîr û Efrînê. Vaye li kantona Kobanî jî dikeve radeya pêkanînê. Lê cudabûna rewşa siyasî di navbera partiyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bandora xwe li ser vê leşkeriyê heye û bi taybet Encûmena Niştîmaniya Kurdî ENKSê nerazîbûna xwe li ser vê leşkeriyê aşkere dike û wiha tîne ziman. Encûmena Niştimanî Kurdî êm em ticarî ne bi leşkeriya neçar ne ji ber ku leşkeriya neçar ticarî di şoreşan de nehatî li dinyayê ticarî pêk nehatî ku heta li cem me pêk bê. Ya dîtir no leşkeriya neçar ew dêlîne ku xortê me gelek ji welat derkevin hecir bibin ew jî metirsiyake çêdike no texîreke demografî guhertineke di Rojavayê Kurdistanê de çêdike. Lê hîn partiyên Kurdî dibînin ku ev leşkeriya erkekî niştîmanî ye û dibe her ciwanek bi vî erkî rabe, yek ji wan Partî Demokratî Kurdî Sûrî, Konferas. Îro roja yekemîn e di bajarê Kobanê de em rastî em pê dihisin ku em jî serkeftî ne û şoreşa me bi ser ket û em ber welatê xwe de Em parastina xwe erka parastinê radibin û em bi vê em bi vê erkê re ne û em ke partî em pê re ne û ê yekemîn di partî de jî me got dibe em dest pê bikin kesê welatparêz dibe ew vî karî bikin pê rabin. Mijara leşkeriya erka xweparastinê li cem ciwanan jî du alî ye. Hîn ciwan dibînin ku ev leşkeriya erkekî niştîmanî ye û hîn dibînin ku ev leşkeriya pirsgirêkên wan çareser nakin. Lewra ku ew dilsar in û di dil dibin. Destpêkê de ez karim ji te re bêjim no kesek li dijî vê vî karî tune ye. Ema tiştekî girîng heye yanî ez niha wekî talibê cameyê siba ez çûme min li vê derê eskerî kir û ez siba çûme Heleb ez kê erme cameyê ê nîzamê ez wê derê girtim ez birime eskerî. Kanin ku helekê ji vî tiştî re jî bibînim. Va xidmeke wacib e ku em li ser Em welatî xwe biparêzin, ma ku em neparêzin kê kî biparêzê? Wacib e li ser me her xortek li derekê hê, li Tirkiyê hê, Libnanê hê, li derva hê, li gişkî were bajarê xwe biparêzê. Ma ku em neparêzin kê kî bajê biparêzê? Tê zanîn ku leşkeriya erka xweparastinê li kantona Kobanê di bîstî meha Hizêranê de ket warê biratîkê û dest bi yekemîn perwerde kirin, hejmara leşkerên perwerdeya yekemîn 150 ciwan e. Ev leşker li leşkergeha Şehîd Kendal perwerde dibin. Baran Misko, NRT, Kobanê.